Dost û hevalên hêja, ez ji Selanikê silavkê ji wer dişînim. Ez niha li Selanikê me. Bi rastî ji ber projeyek guhertî, ji ber karek taybet ez hatim vir. Lê belê dema ku min li ser bajar û ser çanda bajar hin xwendin kirin, hin lêkolîn kirin, şexsiyetek derketin berî min bi navê Mûsa Baba. Ez naxwazim bêm bavkê Mûsa an vesayre ji ber ku Mûsa Baba wek karakterek, wek navek taybet, navek Bektaşî ye ji ber ku divê ez baba bi kar bînim, nabêjim bav ya de bavik. Mûsa Baba tirba wî, qebra wî li vir e. Ez li vir min xwest mogom got ez çend gotina ji wer bikim. Ji ber çi? Ji ber ku wexta min li ser xwe, min ji herema xwe, jiyana xwe, ji çanda xwe gelek tiştê nêzîkî vî şexsiyetê dîtin. Ji ber ku şexsiyetê mîna Mûsa Baba di navbera çanda de, di navbera gela de û di navbera ola de şexsiyetek ku girêdanê gelkî ji gelek aliya ve pêk tîne. Şexsek wisa ye. Min got ez werim Selanikê û ser vî şexsiyetê çend gotina nebêjim we pê naskirin nedim wê kêm bimîne. Werim kerem kin em Mûsa Baba hebek din ji nêzîk nas bikin. Belê, me got em ê Mûsa Baba hebek din ji nêzîk nas bikin, kerem bikin em derbasî mijara xwe bibin. Mîna ku hûn zanin Osmanlî de wexta diçûn cihekî fetih bikin an jî cihekî bigirin dest ya da bibin dagirkerê heremekê li pêşiya xwe an bi xwe re derwêş û şêxê terîqeta dibirin. Ji ber ku berî ku fetih bikin van derwêş û şêxê terîqeta dişandin wir bingehek ji wan re amade dikirin. Ji çi re? Ji dagirkeriya wa re û ji olek nuh re, ji baweriyek nuh re bingehek ava dikirin. Ji ber ku ev şexsiyet jî ne şexsiyetê eskerî bûn, ne şexsiyetê artêşê bûn, wek dijmin li wan nedihat dinerîn û wek mîsyonera ji xwe re karîbûn cîh dîtibana. Ji ber ku di nava Osmanî de çawa xirîstiyanî karîbû faaliyetê xwe yê mîsyonerî bi dizî an eşkere bimeşîne, wan jî bi vî şiklî faaliyetên xwe yî, xebatên xwe yî mîsyonerî û olî bi kar tanîn. Karakterê Mûsa Baba jî di sedsala 16 de karakterek wisa ye. Karakterek ku bi artêşa Osmanî re hereket dike an jî berî artêşa Osmanî tê heremekê wir bi îslamiyetê re hevnasî dike û bingehekê ji Osmaniyê re ava dike. Ev şexsiyet sedsala 16 de wexta tê vir, li vir tenê ne bi serê xwe Bektaşî hene. Melamî hene, Neqşîbendî hene, Rîfayî hene, Mevlevî hene, lê belê ez bawer dikim ji ber ku Bektaşî ji van terîqetê din bêtir tekîliyê xwe bi awayekî rast li herêmê danîne, ê din her çawa bi dem re winda bibin çûbûn, Bektaşî heta îro rojî li herêma Balkana hebûna xwe pêk tîne. Ji ber vê hebûna Bektaşiyan jî em zanin ku li vir ro bi rojî bi xewet dibin. Çawa? Wexta Osmanî dagirkeriya vir dike, vir digire dest, çi dike? Çiqa dêr hebin, çiqa şapelê biçûk hebin, çiqa hewrayê kevn hebin vana digire dest û dike mizgeft, dike camî an jî camiyê nuh çêdike. Û hûn zanin rêvebirina van mizgeft û van camiyê nuh jî dide Bektaşiya. Ji ber wî hawî û mêze dikin jiyana sosyal de, jiyana rojev de Bektaşî ro bi ro taybetmendî û girîngiyek mezin distînin. Dema hûn lê dimêzin Bektaşî tenê li rohilatê Ewropa hene? Na. Hin gerokê sedsala 16 û 18 gil vê herêmê pirtûk nivîsandine hinek anektotê wan ez bi wer par bikim, dibêjin ku Bektaşî dergahê wan digihat heta Budapeşte. Ji ber ku xewn û xeyalek Osmanlî hebû ku Ewropa giştikî bigire dest, çiqa karîba Wulqasê Bektaşî li pêşiya xwe dişandin van herêma bi cih dikirin ji bo bingehek baş ji wan amade bikin û ew jî biçine wir. Destpêka vê sedsalê de çarîka ewil de hûn mêze dikin rewş li vir tê guhertin, Herba Balkanayî Mezin dest pê dike. Di vê Herba Balkanayî Mezin de jî hinek rewşa siyasî û polîtîk tê guhertin. Çawa tê guhertin? Osmanli têk ve diçe û ro bi ro paş ve diçe. Wexta paş ve diçe hebûna xwe yî eskerî û siyasî li vir ber dawî dike, lê belê ji awayî bawerî, ol û gel li vir hîn heye. Heta kengî? Heta gi şoreşa Cumhuriyetê bi dawî dibe, 1923 de peymanek tê danîn di navbera Yûnanistan û Tirkî de. Di vê peymanê de dibêjin ku ê di nav me de xiristiyanê çiqa Rûm û Yûnan hebin em ê ji wer bişînin û jî çiqa Tirk û dormê we hebin ji mer bişînin. Li hemberî vê peymanê çiqa Mislimanê û Tirkiyê li vê herêmê hebin ji Osmanî re tên şandin. Lê belê girîngî û taybetmendiya Mûsa Baba bi vê xelasbûna Tirk û Mislimana jî berdawî nabe, didome. Mîna me got li xelasbûna gelê Tirk û Bektaşiyan, oldarên Bektaşiyan wexta li vir berdawî dibe, li vir çîk xelas nabe. Taybetmendiya Mûsa Baba xelas nabe. Cihê ku hûn dibînin tirba Mûsa Babayî ev şiklên an ev avayiya dawî perçek ji dergahek mezînî Bektaşiyayê perçek dawî ye. Hemû çik têk veçûye. Lê belê çima gelo Mûsa Baba piştî ku Tirk Misliman vir namînin jî hîn heye. Hûn zanin çîrok di vir de hebkî taybet dibe. Ji ber ku heta demek dirêj mirovê vir ê gi bi sitme diketin, ez sitma nizanim bi kurdiya wê çi ye ez ê mêze bikim, dihatin vir li şifayê digeriyan. Û gema dema hûn li Herêma Kurdistanê mêze dikin li wir jî ev tişt heye. Ji bo hin nexweşiya em diçin hin tirba, hin mizgefta, em diçin hin xwe davêjin ocaxna. Wexta hûn herin Stewrê hûn herin dêra Mordîmet ji bo serêşê ye. Hûn herin Mor Yaqûb ê gi zarokê wan çênabê diçine wir. Ev der jî cihekî gilşifayê digeriyan. Ê pekî ev ne misilman in û ev camêr misilman e, ev miletê virî xiristiyan û cihû çima baweriya xwe hîn pê didomînin û vê tişkî dişopînin. Vêya divê mere tiştekî baş bîne. Bi xelasbûna tiştên polîtîk û siyasî an leşkerî tiştê çand û olî winda nabin. Milet çi gotiye hûn zanin? Piştî gi Tirk ji vir xelas dibin, ji vir diqelin diçin, dibêjin ku ev reenkarnasyona Saint George e, Ezîz George e. Ezîz George kî ye? Ezîz George ew e ku ê gi parêzgehê Selanikê ye. Karakterek olî ye, dibêjin ku piştî ew miriye, di karaktera Mûsa Baba de Saint George dîsa hatiye nava me, bi me re cih girtiye û dijî. Hin meheliyan e ya da hin Selanîkîya re wexta wan bipeyivin, sûn dixwin dibê 1930 heta çilî pêncî jî ruhê wî me didît, agir li vir pê diket, çira hebûn vesaîre. Li vir de divê ez referansek jî a pirtûkekê bidime we. Di pirtûka Mark Mezour de ew jî yekem ser camêreke ku li ser Selanîkê pirtûk nivîsandiye, behsa Mûsa Baba jî dike û hedîsekê ji Hezretî Muhammed distêne. Dibêje ku herin ser tirba şexsê olî li merhemetê bigerin, li şifayê bigerin. Wexta wilo dibêje min dibe Nisêbînê jî. Li Nisêbînê wexta hûn herin ma Zel'ebdîne min jê dibêjin lê Zel'ebdîne neviyê Hezretî Muhammedî ê qirnê duwazda ye. Yanî ê gi sedsala çarda de duwazda de wan cî wan dora de li wir jiyaye. Dibêje ku ê gi were ser qebra min piştî mirina min ewil bera biçe ser Mer Yaqûb Fatîhekê bixwîne û were ba min. Hûn mêze dikin têkilî çawa di nav hev de ye? Divê herin ji wî jî şifayê bixwazin ku ez zanim li wir dibêjin kevirê yan tehtê berqê ê ku pişta wa têşê diçin pişta xwe di wî kevirî didin û li wir miradê xwe dikin û ê geleka jî dibêjin gorî ku bawer dikin miradê wan pêk tê. Di şexsiyeta Mûsa Baba de dixwazim vê bînime ziman, Şexsiyet, ol, çand li ser sînora, li ser tixûba, li ser siyasetê û li ser her tiştî ye. Gel nabin dijminê hevdu. Wek siyasetmedara. Siyasetmedar karin bibin dijminê hevdu, tarîqet karin bibin dijminê tarîqeta. Ez ji we re bêjim mezheb karin bibin dijminê mezheba ama gel nabe dijminê gel. Çand nabe dijminê çandê. Her çiqasî jî serdest ê polîtîkayê dikin, leşker ê ga sîleh destê wan de bê dixwazin jî gi gela bîn himberî hev, çanda bîn himberî hev têk ve diçin. Ev mînakek wisa ye. Tirk û Yûnaniya, Cihû, Dönma bi sedsala li vir hevdu kuştin ama bi sedsala jî pevre jiyan. Karakterê wisa di ser coğrafya de ye, di ser sînora de ne, di ser dijminantiyê de ne. Dema ku em van nuansê wisa, van taybetmendiyê wisa di çanda xwe de, di dîroka xwe de bibînin, ez bawer dikim em ê bidin pêşiya siyasetmedara û em ê wan fêrî tişkî din bikin, jiyanek bi hev re. Heta vîdeoyek din bibînin xweşiyê de. Dem baş.